Sê kesan êrişî ofîsa Emîdê Kolêja Endezyariya Çandiniyê li Zanîngeha Furatê ku zanîngeheke li bajarê Hesekê ye, êrişî Emîdê Kolêjê kirin, lê xistin, birîndar kirin û heta niha nehatine girtin. Li gorî zanyariyên Rûdawê îro sê kesan êrişî ofîsa Emîdê Emîd kirine. Emîdê Zanîngeha Kolêjê ku navê wî Qusey El Umer e û lê xistine. Emîd Qusey ji bo nexweşxaneyeke Hesekê jî hatiye rakirin. Rêveberê Şaxê Zanîngeha Furatê li Hesekê Diktor Cemal Abdullah ji ajansa fermî ya hikûmeta Sûriyê Sana re got, Hesedê ew êriş pêk aniye û Emîdê Kolêjê bi tiştekî tûj birîndar kirine. Heta niha Hesedê û Rêveberiya Xweser di derbarê vê êrişê de tu daxuyanî nedane. Belê mîvanê me wê li heba mîvan ne mîvan okey mîvan hazir e Doktor Es'ed Micbas mamosteyê Kolêja Endezyariya Çandiniyê ji Hesekê li gel min e. Doktor dem baş bi xêr hatî. Ev bûyer çawa çêbûye? Serçavê te sax bin. Doktor ev bûyer çawa çêbûye? Walla ez ne li wir bûm bes li gor me bihîst sê xorta cilê reş xwe kiribûn û hatin ofîsa Emîd û pêr bi hev çûn û dawiyê rahiştin tişkî tûj nuhas ji ser tawla wî û li serî xistibûn û ew birîndar kiribûn, birîndar hiştin û meşiyan. Aha. Rûyê wan girtîbû doktor? Yanî nedihatin naskirin kî ne? Ne diyar e ez ne li wir bûm û kesî nizanîbû ji ber Emîd tenê li ofîsa xwe bû. Sebeb çi bin li gor nerîna we? Çima lê xistibin? Tişkî xuyayî tune yê, tişkî xuyayî tune bes tiştê em zanin Doktor Qusey danûstendinê wî bi xwendekara re, bi karmendê kuliyê re, bi mamosta re gelkî xweş bû. Kes aciz nedikir yanî kes aciz nedikir ebeden. Çişkî hebe di nav bera wan de, di nav wan û hinkî dinê de em nizanin. Bes em zanin ev bûyer wilo çêbû li kulîcê û li ofîsa Emîd. Kamîra li wir tune ne Doktor Esad? Na na kamîra li kuliyê tune ye na. Heta niha tu bûyerên bi vî a kerem ke. Di danê sibeha de bû xwendekan kir di Di dersê xwe de û muhadera de bûn yanî kes tune bû li mektebê, kes cem wî tune bû, kes pê nehesiyayê, piştî birîn bûyê bi demekê heya pê hesiyane. Aha kê rakiriye nexweşxaneyê diktor? Ew berî gişî xwendekar pê pê hesiyane û dawiyê karmendê kuliyê ew birine nexweşxanê. Baş e, niha rewşa wî çawa ye? Rewşa diktor Qusey çawa ye? Rewşayî baş e, berî nîv saetê ez pêr ştexilîm baş e, bes dêşî yanî, bes baş e. Heta niha kesek nehatiye girtin li gor ku tu agadar î? Ne bawer im, ne bawer im, na. Texmîn diçe ser kê diktor? Yanî guman diçine ser kê? Em nikarin gumana ber xwe bêjin, tu delîl û isbat tune û ewî jî got ez nikarim bêjim. Lê xuya yê nakûnikînî hene di nav hineka ew hineka ya hinekî din yanî wek dibê em bi kurmancî dibê gelacî kirine yanî tiştê diyarî ji me re nûne xwendekarê kuliyê bûn. Ha ji derve bûne yanî ku lê xistine ne xwendekar bûne. Na na ne xwendekarê kuliya me ne na. Baş e Doktor Qusey nabêje munaqeşe kirine, axifîne, pevçûn di navbera wan de çêbûye çênebûye nabêje sebeb çi ye ku êrişî wî kirine. Belê go go hatin mêvanî min go min ji wan re go kerem kirûnê min ez çûm ki qehwê bînim. Aha. Go em ştexilîn û go li min xistin. Bi çi lê xistibûn doktor te got? Navê navê Emîd li ser Bilakek nuhasê li ser tawla wî yê raştibûnê di serî wî derxistibûn. De hêvî dikim bûyerên bi vî awayî çê nebin li cihên akademîk li zanîngehan. Bes ba birayê Dilbixwîn bang bangek me heye ji Serokatiya Zanga Furat ji wîzaretê got ev ne bi sedemek kuliyê bi ji vê de bibin cîkî dûr Dor 4000 xwendekarê me hene ji Dêrikê heya Dirbêsiyê heya Şedadê yanî ew ê tade gelek li wan bê. Em bi hêvî ne ku ev bûyer gelkî pêş nekeve û nebe mişkilak. Aha, yanî planeke bi vî awahî heye ku Zanîngeha Furat ji wir bibin? Heya niha tune bes berî salekê gelek doz hebûn ji geleka û vê kuliyê ji vir rahêjinê. Kuliya me ketiyê bin destê îdara zatî. Gelek hene naxwazin, dixwazin wê derxin ji bo wek karibin tehekumê bikin. Gelek nakokî di kuliya zîraet çêbûn ev şeş heft sal yanî. Aha, bi xwe Zanîngeha Furatê bi fermî tabiî girêdayî hikûmeta Sûrî ye lê rêveberiya di sînorê rêveberiya xweser de ye yanî rêveberî wê îdare dike. Berê lihevhatinek heye ino îşê zangoyê şinakokê siyasî tune. Evaya wek dibe yanî xidmetê ji xwendekaran dike û ji karmendan dike. Berê berê tîfaqek heye. Doktor, pirsa dawî xwendekarên ku li cem we dixwînin hemû yên herêma Cizîrê ne yan jî ji derveyî herêma Cizîrê li cem we xwendekar hene? Berê ji Sûrî gişî bûn ana serê sedî not teqrîben ji Cezîrê ne ji her derên yanî her derê Cezîrê. Gelekî spas mala te ava. Doktor Es'ed Micbas mamosteyê Koleja Endeziyariya Çandiniyê ji bajarê Hesekê mîvanê bibûyî. Zor spas.